Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin ve salatu vesselamu ala hayri halqihi Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmaîn. Hamd û pesn her şî Allahê Rabbin û Rabbê alemê ye. Salat û selamê Xuda li ser pêxemberê me bin. Seyyid û serwer û rêzan û serokê me Muhammed bi aleyhi salatu vesselam û li ser malbatê wî hêja û heval û hogirên wî ku di rêya Xuda de cîhad û xebat kirina û li ser çiqayê ku pey rêç û şopa wan bimeşin heta roja qiyametê. 27 meha Tebaxê ji sala 2019 roja sêşemê li gundê Xelîla li camiyê em vê dersa dixwînin bi Mala Muslim re ji sûretê A'raf ayet 82 heta 87. Di behsa çi de qewmê Lut Lut pêxember ji qewmê xwe re çi gotibû û wa êdî çi bersiv lê da? Piştî ku Lut pêxember ji qewmê xwe re got, Ev hûn çi vê fehşatiyê he dikin, hûn xwe nêzîkî pîreka nakin, hûn xwe nêzîkî zilama dikin, beriya we ti kesî dî ev çepalî û ev fehşatî û ev pîsîtiya henê nekiribû. Hûn qewmekî ji rê derketîna û hed derbas kiriya. Kesî beriya wan ev fiîla pîs û şenî nekiriya. Watê ku Lut pêxember ev ji qewmê xwe re got, Wa ma kane cewaba qewmihî, ti cewaba qewmê wî nebûn, yanî qewmê wî ti bersiva wî nedan, ha illa bi vî şiklî, illa en qalû jev re gotin axrîcûhum min qeryetîkum, wan ji welatê xwe derxin. Lut pêxember û yê ku pê re îman anî, ê ku weke wa ew zina û fahşatî û çepalî nekiribûn. Îdî şev re gotin, Ku Lut û hevalê wî derxin ji vî gundî û welat û bajarê xwe, erê, innehum unasun yetetahherûn, avane hinek însanên ku xwe ji vê pîsîtiya me xwe paqij dikin. Yanî ew weke me napîsin. Vê pîsîtiyê nakin, vê fehşîtî û zinayê û çepaliyê go nakin, go wa derxin ji vî welatî. Ji bo go na weke me na, ji bo go weke me nakin, go Lut pêxember û hevalê wî go derxin, go ji vî welatî wa derxin. Ji xwe wilo ne, kafir her tim wilo ne. Ê go ne weke kafira bin, Dibê wan ji vir derxin. Yanî wî welatî ji xwe re hesêb dikin û wayê ku îman anîna dibê hayrê ji vir derkevin herin. Êdî Xwedê Teala dibê feenceynahu me wî xilas kir we ehlehu me wî û malbata wî û ehlê wî me xilas kir. Lut pêxember û digel ehlê wî me wa xilas kir. Ji wî ezabê ku me bi ser wan de şiyand, me barana kevirê sincirî, kevirê sincirî, kevirê kelandî, ê germ, ê sincirandî, ezabekî wilo me bi ser wan de şiyand, lê belê ji vî ezabî me nehişt ku Lut pêxember û ehlê wî zirarê bibînin. Yanî me wê xilas kir û ehlê wî jî îlla îmratehu ji xeynî pîreka Lut pêxember. Me pîreka wî xilas nekir. Kanet minel ghabrîn ew jî ma di nav wayê ku di ezab de çûne hilakê. Yanî pîreka Lut pêxember jî ew jî çû hilakê. Ew jî ma di nav va kesa de. Ji ber çi? Ji ber ku pîreka Lut pêxember Hevalê qewmê xwe bû. Ji ber ku hevalê wan xiraba bû, Xwedayê bê me ezab şiyan ew jî me di nav de helakî. Wa amtarna aleyhim mataran û me bi ser wa de me baran me bi şiyan. Barana kevira, kevirê sincirî ê kelandî û me pê bire helakî. Yanî barana kevira, baran bi ser wa de baran. We îsal te dît teyrok hat. We teyrok dît çiqa gir bû. Li pey wê çiqa gir bû. Min ew teyrok bû. Neka îdî bila kevir bara bane kevir. Ji dêla wê teyrokê bila kevir bara wek wa kevirê haloyê mezin. Kevirê ji hêka meztir. Yê halo. Bila ke barana kevira werê wê çawa bû. Wî dî kevirê sincirî. Ha xwe Teala got me me kevirê wilo sincirî me bi ser wa de şiyandin ji ber ku wî qewmê Lut zina û fehşatî dikir. Îdî xwe Teala bê fanzur de timêzêne ya Muhammed keyfa kana aqîbetul mucrimîn dawiya va gunehkara dawiya va xiraba va kafira vayê gunehkar. Yê ku ev çepalî û fehşatî û zina dikirin dawiya we bê bû çi? Te ji xwe re lê mêzêna. Belê. Ew dibê barana kevira me bi ser wa de şiyan ew cana belkî we dîtî televîzyona de tê wilo çiya çiyayê agir peqihin. Wilo dibê çi? Agir ji wa diherikê. Ji xwe weke weke çemekî agir wilo diherikê û cana êdî wilo diteqê. Wilo jê kevir dipeqihin. Yanî aha di wî welatî de Xwedê Teala kir ku ew çiya bi ser wan de teqand û kevirê ha wilo mezin ê sincirî wilo agir bi ser wan de qetê êgir qetê kevirê wilo sincirî bi ser wan de teqiyan û baran. Û dîsa we îla Medyene axahum Şueyb ji qewmê Medyen ji bajarê Medyenê re birayê wayî Şueyb me ji wan re pêxember şiyand. Qala, Şueyb pêxember got, Ya qewmî, ey qewmê min, u'budullaha, îbadet ji Allah tenê re bikin, ma lekum min îlahin xeyruh, ji wî pê ve ji we re ti îlahekî dî nîne. Yanî ji Allah pê ve ji we re ti îlahekî din nîne. Yanî ji xwe re ti îlahê din negirin. Qed caetkum beyînetun, ji we re mucîze hatiye min Rabbîkum ji cem Rabbê we. Ji teref Rabbê we ve mucîze hatiye ku ez rast im, ez pêxember im. Feewful keyle wel mîzane, Elbê xwe bi timametî bikin, kêlomêzînê xwe bi timametî bikin. Yanî kêm nepîvin. Wextê ku we pîva, tê hinek dikandar hene wextê ku dipîvin di elbê xwe de, di kêloyê xwe de. Mesela tê bê ka Di kilo dendik. Ka bê di kêlo dendik wê çikê wê kêlokekê û 80 gram. Mesela 200 gram wê dê dizî. Ê tu jî tê her tê bê ka kêlokekê. Yê ka di kêloa. Yê li wê dê 200 gramî ji te jî bidizê, 200 ji wî jî bidizê, nîv kêloyê ji wî bidizê. Tiştekî ji wî ew dibê qey ez wilo karê dikim. Ew zerarê li xwe dike, pê gunehkar dibe, bereketê ji malê xwe dibe. Temam. Haydî qewmê Şueyb jî çi dikirin? Kêlomêzîna xwe de hîle dikirin. Wextê ku ji xwe re dipîvan bi timametî û li elba xwe bi ser dikirin. Wextê ku ji xelkê re diwezinan û ji xelkê re dipîvan, hinekî kêm dipîvan. Îdî îdî Şueyb pêxember ji wan re got, Elba xwe, mêzîna xwe bi timam bikin. Wela tebxesun nasa eşyaahum, tiştê însana ji wa kêm nekin, heqê wa kêm nekin. Wela tufsîdû fil arzî û li ser rûyê erdê fitne û fesadiyê nekin. Yanî kafirtiyê nekin, guneha nekin. Yanî fesadiya mezin çi ya? Ku li ser rûyê erdê Şirîk ji Xwedê re wene çêkirin, îbadet ji xeyrî Allah re wene kirin, guneh wene kirin hew fesadiya. Ba'de islahîha, piştî ku Xwe Teala ser wê erdê islah kiriya, pêxember şiyandina, ser wê erdê edilan yê qenc kiriya û neçin xira nekin. Ha zalîkum, ev tiştê ku ez ji we re dibêjim, xeyrun lekum ji we re çêtir a. Ev tişta ku ez dibêjim yanî îbadet ji Allah tenê re bikin. Û di kêlomêzînê xwe de, di elb û pîvanê xwe de hîla nekin, kêmayiyê nekin. Evana ji we re çêtir in, in kuntum mu'minîn, heger bira hûn bawermend bin, heger hûn îmanê bixwazin, biya va gotinê min bikin. Wela teq'udû bi kullî sîratin û li ser devê rêya, her rêya ku heye li ser devê wê nenûrin. Tu'îdûna hûn xelkê ditirsênin. Hûn cilê wan, mal û milkê wan ji wan distênin. Ev qewmê Şueyb pêxember, miletê Medyenê her rêya ku hebû li ser devê rê dirûniştin, însanê ku derbas dibûn ê xerîb mêhvan ku dihatin. Eşqiya. Erê li ser devê rêya bûn û xelk ditirsandin û malê wan, milkê wan ji wan digirtin. Wetesuddûne an sebîlillahî Wetesuddûne an sebîlillahî û hûn men'a xelkê ji riya Xwedê, ji dînê Xwedê hûn berê xelkê dizîvirênin. Men amene bîhî yê ku îman pê aniya. Hûn însanê ku îmanê bi Xuda tênin hûn wî tehdîd dikin, hûn bi em ê te bikujin. Wetebgûneha îwecen û hûn radibin kêmayî û xweherîtiya. Hûn nîşan didin. Haşa hûn îftîra û bêbextiya hûn li dînê Xwedê dikin. Hûn berê Xwedê ji dînê Xwedê divegerênin. Wezkurû bêne bîra xwe iz kuntum qelîlen We'dê ku hûn hindik bûn fekesserekum Xwe Teala bereket xiste nav we da nesla we zêde kir hûn zêde kirin berê hûn hindik bûn Xwe Teala we zêde kir vê bêne bîra xwe vê qenciyê wenzurû ji xwe re mêzênin keyfe kana aqîbetul mufsidîn awanê ku kufrî kirin awanê ku fesadî kirin beriya we Me çilo me wa bire hilakê ka ji xwe re li aqûbeta wa mêzênin. Yanî dawiya wa bû çi? Yanî em ê we jî wilo bine hilakê. Ve în kane taîfetun minkum qismekî ji we amenû îman anîbûn billezî ursîltu bîhî hineka ji we îman bi vî dînê ku ez pê hatime şiyandin Hineka ji we îman pê anîbû. Wa taîfetun lem yumînû û hineka jê îman neanîbû. Fasbîrû de ji xwe re sebir bikin yanî li hêviyê bin. De wî jî li hêviya ezabê Xwedê bin. Heta yehkum Allahu beynena heta ku Xwe Teala navbera me me de hukum bike. Ka wê Xwe Teala me û we çilo jev safî bike de wî jî li hêviyê bin. Wa huwe xeyrul hakimîn. Xwe Teala qencî ê ku hukum dike, yanî ê bêhtir bi edalet û xweşik bi edalet hukum dike Allah a. Del hêviyê bin ka wê Xwe Teala çawa navbera me we de wê hukum bike. Wa axiru dawana en elhamdülillahi rabbil alemîn. Daxwaz û bangawaziya me anî dawî ava hemd û pesn hemd ji Allahê Rabbil Murabbi alemîn.